خشکو برای هیجا و برکتی ایروژی مجارم موضوعم زمانه بکار آنینو زمینه هن کردی و شش بکارتینن یعنی جبلی پیوان لیکرانجی آنگو فعلانجی شش دخوینن شش دبیجن امجیره دبیجن کردی و میش یعنی نیوی ترکی نیوی کردی من anlatmış kir من قزدmiş kir falan hevi daren em kurdiya xwe serarast bikin mînak min acımış kir ev gelek şoşe divê em bêjin dilê min pê vemo dilê min pê şewitî açıklamış kir ne hewce tu bêjî açıklamış kir bêje aşkere kir ne bêje açılış kir bêje vekir ne bêje af etmiş kir bêje lêbûrî ne bêje ağırlamış kir bêje azimond min misafirê xwe azimondin ne bêje alacaklı bêje deyndêr deyndar başkaya deyndêr başkaya ne bêje aldatmış bêje xapand xapandin ne bêje alt üst kir bêje serûbinû kir ne bêje anlamış kir min anlamış kir bêje min fêm kir ne bêje anlatmış kir bêje jêra gut min jêra gut min qala wê kir min behsa wê kir ne bêje anmış kir bêje li bîra xwe anî min bi bîr anî ne bêje min aramış kir bêje ez lê geram ne bêje araştırmış kir bêje lêkûla lêkûlîn kir ne bêje ara vermiş kir bêje navber dayê ne bêje arınmış bû bêje paqij bû ne bêje artırmış kir bêje zêde kir ne bêje ateş kir bêje gule berdanê fîşek berdanê ne bêje ayarlanmış kir bêje ayar kir bêje peyda kir ne bêje aydınlatmış kir bêje ronî kir ne bêje ayırmış kir bêje veqetand ne bêje bağırmış kir bêje kir qîr kir qêr ne bêje bağışlamış kir bêje lêbûrî bêje afû kir ne bêje bağlamış bikim bêje ez ê girê bidim ne bêje basmış kir bêje çap kir yan jî pêlê kir ne bêje başlamış kir bêje dest pê kir ne bêje bayılmış bû bêje dilê wî bûrî bêje ji xwe veçû bêje xwayîs bû ne bêje beklemiş bûm bêje ez li bendê mom ez li hêviyê mom ne bêje benimsemiş kir bêje min pejirand min neqand ne bêje bezmiş kir yan jî ez bezmiş bûm bêje ez aciz bûm ez kerixîm ne bêje bilgilendirmiş bûm bêje agahdar bûm min agahdar kir ne bêje birleştirmiş kir bêje me kir yek ne bêje buyamış kir bêje me buyah kir ne bêje bölmüş kir bêje lêk vekir ne bêje bükmüş kir bêje tavand ne bêje caymış bûm bêje ez puşman bûm ne bêje çalışmış kir min çalışmış kir bêje ez lêxe bitîm ne bêje çatlatmış bû çatlamış bû bêje terikî bêje derizî bêje kelişî bêje şaqitî çar peyvên me hene ne bêje dayanmış kir bêje li ber xwe da ne bêje devirmiş kir bêje quliband ne bêje dînlemiş kir bêje guhdarî kir ne bêje dîrenmiş kir bêje li ber xwe da ne bêje dikmiş kir bêje dirît ne bêje düşünmüş kir bêje fikirî
هزری من düşülmüş gir ya ci az fikirim من هزری نه بجه از küs bum بجه از خیدیم بجه از anırım بجه az قهریم بجه dilimin moya نه بجه حال etmiş gir بجه çareser gir بجه صافی gir نه بجه ıslanmış gir بجه şir gir نه بجه kazanmış gir بجه بسر ket نه بجه kazmış gir بجه کولا نه بجه kıskanmış gir بجه حسدی نه بجه saymış gir بجه هجمارد نه بجه sevinmiş bum بجه az keyf hoş bum نه بجه sığınmış bum بجه من iltica kir نه بجه şil kir بجه pakış kir نه بجه سیر kir بجه pakış kir بجه خرا kir بجه jebir نه بجه sulamış kir بجه ovdo ne bece tartmış ki, bece keşo, ne bece yaralanmış bu, bece birindar bu, ne bece yaşlanmış bu, bece pir bu, ihtiyar bu, ne bece yasker, bece nefisi, ne bece yükseltmiş bike, bece bilen bike. Ve اوی دیسا ام گوین دویو برنامه آخه دیویو که هون وی ویدیوی بپذیرین و پر و بکن و ببین آبونه کانال ببینن دناف خیر و خوشیه ده خاطره و